Ev koma çaremîn ji dîlgirtiyên ku di bûyerên dawî yên di navbera Qisedê û hikûmeta demkî di 17 Çileya 2026an de rû dabûn, serbest hatin berdan. Di vê koma çaremîn de nêzî 232 dîlgirtî serbest ji zindana hikûmeta demkî li gorî peymana 29 Çileyê hatin berdan. Derbarê vê yekê de şervanê Qisedê yê bi navê Kawa Tahir yek ji wan dîlan bû ku bi 10 hevalên xwe re li Dêra Zorê hatibû girtin, di vê komê de serbest hate berdan. Kawa ji Rojava TV re behsa serpêhatiyên xwe û rojên dijwar ku di zindanê de jiyan kiribûn û kiryarên dermirovî yên di derheqê wan de hatibû kirin dike. Secan muameleta yanî zêde nexweş bû. Ji xeyrî xebera nedigotin. Ji teqaliyê nexweş digotin. Yanî em hêvî ne ku heval jî me re alîkar bin û ev hevalên me mayî em hemû derxin. Û pir hevalên me yê elewî li wir mane. Kes ne pirsa wan dike û ne kes hayê wan ji heye. Û heval gelek birçî dimînin li wir. Birçî yanî zêde birçî dimînin. Lê me navê wan hebû. Navê wan hebû Ehmed û Mehsin. Navê wan mer derketin û bo derkevin ew sekinandin. Ew sekinandin got dawa me denî ser wa heye. Em dawa hevalê xwe jî dikin. Her du jî mire bûn. Ew vegerandin yanî ne sûnî ne sebeb û li wa xistin yanî vê kêdîkê de jî xuta gom hatin Mehsin bi boriya boriya lekî hişk gelekî lê xistin. Heta ew dana erdê nema karîbû rabî. Dayika Kawa û zarokên wî jî piştî çar mehan ji dîlgirtina wî çavê wan bi vegera Kawa ronî dibe û dilê wan rehet dibe. Dayika Kawa kêfxweşiya xwe bi vegera lawê xwe anî ziman û soza xwe li gel malbatên dîlgirtiyan nû dike ku ew ê li ser piyan be û daxwaza serbestberdana tevahî şervanan bike. Ez diya hêsîrkî bûm û elhemdillah, elhemd û şikir ji Xwedê re îro kurkê min hatiye yanî ez bêjime te kêfa xwe ez nadime bi dinyayê sax û ez temenî dikim ku ev hêsîrê me yê hemû jî bi xêr û silamet vegerin ji ber ku kurkê min hatiye dibê hevalê min hemû dûr de diezibin em temenî dikin hemû werin bi xêr û silamet û gelekî gelekî em bi kêf in yanî nayê wesfandin ez bêjim te çiqasî em bi kêf in û wilo ez yeqîn nakim min nû niha li ber singa min e. Ez yeqîn nakim. Welhemd û şikir ji xwe. Hêviya me ye ku hemûa derxin. Hêviya me ji ji Mezlûm Evdê ye ku wa wa hêsîra kamil derxê û em narûnin heremê derkevin em zaharê xwe. Û ev xortê me yî derketî ji hemûyê bi me re derkevin. Em ê derkevin heta xortek mayî em ê derkevin. Ya ku em rûnin em narûnin. Berdana dîlgirtiyan ji dehê Adarê ve dest pê kiriye. Heya niha çar kom ji dîlgirtiyan hatine berdan û hejmara wan digihêje 1032 dîlgirtî serbest hatine berdan. Lê tevî wê jî heta niha çarenûsa bi sedan ji şervanên Qesedê hem wendayî û hem dîlgirtî jî nexuyaye.